Dem baş xwendekarên hêja û delal, ez mamoste Jînda li bo Zenî Puwara me, branşê bîrkarî, refa 11. Îro waneya me ser em ê hîndariyê xwe çareser bikin, hîndariya me rûpela 29 ye. Hîndariya me pirsa yekem dibê em cûreyên fonksiyonên bi teşeyên li jêr re nîşankirî bibînin li gorî ku kite an cota an jî ne kite ne cota. Li vê de sê teşe li cem me henin dibêjê ka wa ji min bê diyarkirin ku ev fonksiyona ev grafîkana fonksiyonê cit cot yan jî kit yan jî ne kit û ne cot didin diyarkirin. Em ê werin grafîka me yekem. Em ê werin destpêkê her dem em dî diyar bikin wilo yan na. Tayb dî li vê de li gorî vê grafîkê ji kuê de dest pê dike manaha vaye ji vê di grafîka min dest pê dike em tîk dikin li ser teoreya wa x x dabir. Li vê de tê li kuê de cem nîgetîf di du û li vê de cem nîgetîf di du li vê de tê li kuê de tê dawîkirin grafîka me li cem pênca. Manatu ji dî ji nîgetîf di du heta sisê. Ji xwe ji bo em tekez bikin ku coteya kite du merce me hene. Merce yekem Merce yekem dema em dibêjin x endamê dî ye, wê demê negatîf x endamê dî ye. Em ê werin vî mercê bikin diyar bikin. Tayb ana em werin negatîf di du endamê dî ye. Wê demê di du jî û di du jî endamê dî ye. Wilo yan na? Wala xwe bidê negatîf di du endamê dî ye, di duwa min jî endamê dî ye. Ez werim sisiya bibim sisê endamê diye û qet negatîf sisê endamê diye na bine min sisê hat ji vê de bir endamê diye lê negatîf sisê li vê de dikeve ne endamê diye ne endamê diye bala xwe bidê mercê yekem pêk nehat mercê min yekem pêk nehat mercê. Yekem pêk nehat. Tayb dema pir mercê yekem pêk neyê hewceyê ez mercê di dua bi kar bikim? Na ne hewceyê mercê di dua jî bi kar bikim wê demê fonksiyona min ne kit e ne kit û ne cot e. Fonksiyona min ne kit e ne cot e. Temam xwendekarino li gorî vê grafîkê min da diyarkirin fonksiyona me grafîka me fonksiyonekê ne kit ne cot tê diyarkirin. Em ê werin grafîka min î duyem. Grafîka min î duyem hava ye grafîka min ji kuê de dest bike û li kuê de tê dawîkirin. Ji vê de dest pê dike yanî dî yeksanî ji nêgetîf sisê pî belavî di du. Di rê heya kuê de bi dawî dibe em ê werin nisqat bikin ser teoriya x x da bir li kuê de dikeve sisê pî belavî di du. Temam xwendekar no me dî diyar kir ana em ê werin mercê yekem. Mercê yekem heger x endamê dî bê wê demê nîgetîf x endamê dî ye. Li vê de nîgetîf sisê pî tu bivê sisê pî endamê dî ye. Tu werê nîgetîf pî bibê pî jî endamê wê ye. Tu werê pî belavî di do bir nîgetîf pî belavî di do jî dîsa di dûnê vê navbera min heye. Ana di wê demê mercê yekem pêk tê mercê di duwa. F nîgatîf x yeksanî F li x e. Ka were me bidin ango em wilo F nîgatîf x yeksanî F li x e. Ango em ê werin meselen te F a nîgatîf p belavî di do bir. F nîgatîf p belavî di do. Tayib F nîgatîf p belavî di do çi didê me fa wê havayê bine min isqat kir çi da me nîgatîf yek. Tayib û F p belavî di do çi didê me? F p belavî di do çi da me? Yekê didê me. Tayib ez ê werim F nîgetîf sisê p belavî di do. Tayib nîgetîf sisê p belavî di do çi didê me? Yekê didê me. Û F nîgetîf p ve sisê p belavî di do çi da me? Li vê de Avayî sisê pî belavî di du havayî li vê de dikevê çi qasî dê min? Nîgetîv yek dê min. Wê demê û her wekî din Teyb wê demê tê çi diyarkirin ino ev fonksiyona f x nîgetîv x yeksanî nîgetîv f x e. Ne wilo? Tê diyarkirin û f nîgetîv x yeksanî nêgetîv f x e. Mena tu ev mercê me pêk anî, mena tu wê demê dema f nêgetîv x yeksanî nêgetîv f li x bê, wê demê dersa çû me got, me got ev fonksîyon fonksîyoneke kit e. Fonksîyoneke. Kite. Temam xwendekarno. Fonksiyoneke kite. Ana em ê werin vê fonksiyonê bidin diyarkirin. Ji xwe va me li vê de diyar kir. Em ê werin vê fonksiyonê bê ev fonksiyona ha ev grafîka hanê çi fonksiyonê dide diyarkirin. Teyb. Em ê werin ev fonksiyona hanê dî ji kwê de dest pê dike ma nime ku her tim em ê dî diyar bikin. Bala xwe bidê, ji vê de derke dest pê dikine, mana tu jî nêgetî vê dawî, ez hatim heta vê de bala xwe bidê ino wilo berdewam e di rê ku de heta pozîtîf bê dawî. Mana tu dî cem me çi ye? A ye. Teyb, mercê yekem em ê werin X endamê dî ye. Teyb, vay meselen yek endamê dî ye. Nêgetîf X jî endamê dî ye. Ez werim di do. Nêgetîf X jî endamê dî ye. Yanî dema te hejmara pozîtîf bir, nêgetîf jî endamê dî bû li vê de. Mana tu mercê yekem pêk hat. Mercê duyem, mercê duyem war bala xwe bidênê dema ev F li dema Xa tê te yek bû. Waya tê te tê çi didê de tê isqat waya tê te sifir didê te. Temam xwendekar nû dema îksatê min nîgetîf yek li vê de weke inu ji xwe re li mirêkê dinerê. Me got di fonksiyona cot de weke inu ji xwe re li mirêkê dinerê. Mana tu wê demê ev fonksiyona me fonksiyoneke cot dide diyarkirin. Fonksiyoneke cot e. Ev fonksiyona me fonksiyoneke cot didê diyarkirin. Em dibînin ku f nîgetîf x. Yeksanî F li X e. Wala xwe bidê em dîsa vegerînin dema mînak Xatê te nîgetîf di do bî. Temam. Wayatê te wayatê te si sê da. Te hat di do bir ke inu wêneya wê yûl ke inu wek ji xwe li sûretê xwe dinarê ha vay di do dîsa si sê da mana tu fonksiyoneke cot didê diyarkirin. Em pirsa ewil wilo bi dawî dibe, em ê wan pirsa di dua dibê em cûreyên fonksiyonê bibînin, kite an cot e an jî ne kite an ne cot e. Mînaka yekem dibêje fx yeksan x bi hêz 4 komî x bi hêz dam kêmî yekê. Jixwe me got destpêkê her tim tu tekez bikê fonksiyona te kitiya cot e tu çi diyar dikê dî. Dî yeksanî li vê de çi ye ar. Mana tu mercê yekem selefen wê bê diyarkirin. X endamê dî ye wê demê nêgetîf X jî endamê dî ye. Mercê di duwa. Em dibêjin F nêgetîf X yeksan. Ez ê werim her Xekê bibînim zê çi têxim şûna wê nîgetîf X wê bibê nîgetîf X bi hêz 4 kom nîgetîf X bi hêz dam kêmî yekê yeksan nîgetîf X bi hêz 4 ji xwe X bi hêz 4 didê komî nîgetîf X dam bi hêz dido ji xwe çi dê min dîsa X dam kêmî yek bala xwe bidê ev şiklê hanê ne nefsa vî şiklê hanê mana tu ev şiklê hanê dibê nefsa wê f x yanî f nîgetîf x yeksanî em tên diye f nîgetîf x yeksanî f x Teyb dema f nîgetîf x yeksanî f li x bê wê demê fonksiyon çi ye? Fonksiyoneke cot e. Temam xwendekar in. Ana em ê werin mînaka duwê. Gx yeksanî x dam komî X dam komî di duwa belavî X kêmî sisiya. Gx yeksanî X dam komî di duwa belavî X kêmî sisiya. Li vê de dî yeksanî ne hemû are ji bilî sisê. Çima ji bilî sisê? Ji ber ku sisê kêmî sisê paranê min dike sifir dî yeksanî hemû are ji bilî sisê. Teyb mercê yekem. Teyb x endamê dî ye. Lê nîgetîf x wê endamê dî be yan na? Em ê bidin diyarkirin. Teyb min hat nîgetîf sisê bir. Mi dido bir. Dido endamê diye wilo ya na? Teyib û nîgetîf dido tu werê wê nîgetîf dido jî endamê diye wilo ya na? Teyib te hat nîgetîf sisê bir. Nîgetîf sisê endamê diye û teyib sisê endamê diye ya na? Havay manim dibên ji bilî sisiya mena tu sisê ne tê de mena tu wê demê sisê ne endamê diye. Mercê yekem Mercê yekem pêk nehat. Teyb dema mercê yekem pêk nehat mana tu wê demê çi didê diyarkirin? Ne kite û ne cote. Temam xwendekarno. Em ê ana werin mînaka diduwa. Bala xwe dê dîsa xwendekarno zê wek lê vegerê ji wir bidim diyarkirin hek fx f nîgatîf x yeksanî fx bê fonksiyoneke cot e. F nîgatîf x yeksanî f Nîgatîf f li x fonksiyoneke kit e, bes heger dernekeve nefsa wê ya f x ya nîgatîf x f x wê demê fonksiyona min ne kit e û ne cot e. Mercê ewil pêk nehat, ne hewceyê te herê mercê di duwa jî bi kar bînê. Ana em ê werin mînaka xwe yê di atş x yeksanî. Atş x yeksanî x dan. Kêmî sisê x. Temam xwendekarno ev fonksiyon fonksiyoneke tam e dî yeksanî a re ne wilo. Mena tu mercê ewel wê pêk bê wê temê nîgetîf x jî endamê dî ye. Ino çilo mercê ewil yanî te yek bir nîgetîf yek jî endamê dî ye. Te dido bir dido endamê dî ye nîgetîf dido jî endamê dî ye. Yanî li ser vî rêbazî em wilo. Pêdadîn mercê di duwa F nîgetîf X yeksan. Ez ê werim di vê de de bi cih bikim wê vê nîgetîf X dan kêmî sisê hevdanî nîgetîf X yeksan. Nîgetîf X dan X dan. Tayb nîgetîf sisê hevdanî nîgetîf X dibe pozîtîf sisê X. Tayb X dan komî sisê X hevê didê diyarkirin? Na. Yekî yani yeksanî vê atış X e. Na, ne ne yeksanî wê ye. Mana tu wê demê vê ya ne yeksanî ne atişil X e û ne yeksanî nîgetîf atişil X e. Wilo. Mana tu ne kite û ne cot e. Temam xwendekar mena tu ev fonksiyona min ne kit e ne cot e. Ana em ê werin mînaka di wê dibêje kx yeksanî kokdam X dam komî şeşa. Tayb, ez ê werim dîsa destpêkê dî diyar bikim. Xwendekar min ji xwe me got dî li vê de heg in cot bê bin kokdamê mezintir e yan yeksanî sifir. X dam komî şeşa mezintir e yan yeksanî sifir. Li vê de yanî çareserî jêr tune yê mena tu me got dî yeksanî ar e. Her dem dî yeksanî ar e. Mercê yekem X endamê dî wê demê nîgetîf X jî endamê dî ye. Mercê di duwa K nîgetîf X yeksan kokdam nîgetîf X dam komî şeşa yeksanî an nîgetîf X dam dibê X dam komî şeşa. Ev e ya em nefekiriya nefsa wê nefsa şiklê kx e yanî ev yeksanî kx e mena tu wê demê k nîgetîf x yeksanî k x e mena tu fonksiyona min vê de çi tê diyarkirin fonksiyoneke cot e. Wilo em pirsa diduwa jî bi dawî dikin em ê ana werin pirsa sê ye. Pirsa sêyem dibêje, Em fonksiyona li jêr grafîkî nîşan bikin, fonksiyona li jêr grafîkî nîşan bikin û cebrî diyar bikin ku cot e an jî fonksiyoneke kite an jî ne cot e û ne kite. Ev pirsa sisiyayî dibêje fx yeksanî. Pirsa sisiya ye. Jixwe ev fonksiyona min fonksiyoneke bi şaxî tê diyarkirin bi mercê x mezintir e yan yeksanî sifirê ye û a de yek kêmî x bi mercê ku x biçûktir e ji sifir. Em ê vî alî jî Temam xwendekarno bala xwe bidim vê ev fonksiyoneke bi şax e wilo yan na? Teyb ez ê werim ji xwe vê şaxa wê vekim û ji bo ez bi rêbazekî hesan çareser bikim. Ez ê vê fonksiyonê bikim ji vî şiklî. Fx yeksanî x komî yek bi mercê ku x mezintir be ji sifir. Temam xwendekarno x komî yek bi mercê x mezintir be ji sifir û heg x yeksanî sifir bê wê çi bi te derkevê daha sifir li vê de bala xwe dê wane bal vê de yeksanîbûn heye yanî ji bo dê heg x yeksanî sifir bê havay heg x yeksanî sifir bê. Wê çi encam derkeve hek vê de sifir bê wê yekê bidê min. Teyb û şiklê di dua yek kêmî x bi mercê ku x biçûktir be ji sifir. Li vê de tu werê komika wanî pênaseyê a giştî derxê derdikeve dî yeksanî r. Tamam xwendekarno. Ana em ê werin tekez bikin ku kêmeker ya zêdeker bigurînin ku cot yan kite. Heger x endamê dî bê wê demê nîgetîf x jî endamê dî ye. Mercê di duwa f nîgetîf x yeksan. Ez ê werim ana di her sîka de bi hev re bişoxulim. Bala xwe bîn. An li vê heriz x bibîm zê çi tê xêmê nîgetîf x komî yekê bi mercê wê li vê de jî bê guhertin nîgetîf x mezintir be ji sifir. Li vê de yek bi mercê ji xwe nîgetîf x yeksanî sifir enî dîsa x yeksanî sifir didê me nîgetîf nîgetîf x bi mercê ku nîgetîf x biçûktir be ji sifir. Ana em ê werin. Wê çi şiklî bê diyarkirin f nîgetîf x yeksan. Ana vêya nîgetîf x komî yekê. Tu nikarî vê dînê yek bi mercê ez dikarim vê ana bi rêbazekî dijî deynim ana wê dûra deynin li vê di dema nîgetîf x mezintir divê x biçûktir e ji sifir. A di duwa yek bi mercê ku x yeksanî sifir bê a di yek negetîf hevdanî negetîf divê pozîtîf x bi mercê ku x îca ana mezintir bê ji sifir. Ez ê ana vêya wilo ji xwe re biretibînim û ez heyso bikim wek vî şiklî. F negetîf x yeksan. Ana li vê de ez nikarim vê bêjim yek komî x yanî bivê wek vê ciyê wa biguherim bêm x komî yekê wilo ya na bi mercê x mezintir e ji sifir. Ji xwe ve ya ciyê wê zêdeyînim bi mercê x yeksanî sifir ez ê ana werim vê. Teyb ez nikarim dînim yek kêmî x ma dîsa ne nefsa encamê wê bidê min belê yek kêmî x bi mercê ku x biçûktir e ji sifir. Bala xwe bide wê ev nebû ji vî şiklê fx. Belê nefsa wî hat diyarkirin tenê bi piçkê retiband min hat guhert. Ana f negatîf x ana tu veya gişt çi da me nefsa wê bi xwe fx da me da diyarkirin. Teyb dema f negatîf x yeksanî f li x bê wê demê fonksiyoneke çi ye? Fonksiyoneke cot e. Ana gotinên grafîkî jî xêz bikin. Teyb ana ez werim. Ev fonksiyona me x komî yekê. Ez ê werim jêr li halê wê tabloyekê çêkim. Ez ê werim ji vê fonksiyona xwe yî dir jî tabloyekê li hal çêkim. Ana fonksiyona min yekê a şaxa yekem fx yeksanî x komî yekê bi mercê ku x mezintir be ji sifir. Tabii dema x mezintir be ji sifir mena tu d yeksanî ji çi ye? Ji Ji sifir heta pozîtîf bê dawî. Tayb. Ana ji sifir heta pozîtîf bê dawî ez ê werim jê mane me got fonksiyoneke tam e di xal besin got grafîkekê xêz bike hek eksatê min meselen min yek bir û min di do bir. Hek eksatê min yek be yek komî yek dibe di do hek eksatê min di do be di do komî di yekê dibe sisê. Ez ê werim şaxa xwe diyem fx yeksanî yek kêmî x bi mercê ku x biçûktir be ji sifir wê demê d yeksanî Ji nîgetîf bê dawî heya sifir e. Ji nîgetîf bê dawî heya sifir e dîsa ez ê werim jêr şaxekê x, y. Bine îca ana li vê de zî hejmarê nîgetîf bi. Mesela min nîgetîf yek wir min nîgetîf di do bî. Eksatê min nîgetîf yek bê yek nîgetîf nîgetîf yek bala xwe bê yek nîgetîf nîgetîf yek. Mana tu yek komî yek dibê di du. Nîgetîf di du hat, nîgetîf hevdanî nîgetîf dibê pozîtîf û yek dibe sisê. Temam xwendekarno. Ana em ê werin wê teşeya xwe çêkin. Heta li ser grafîkê jî wê bê diyarkirin ku fonksiyona te fonksiyoneke cot e. Yanî bes tu li teşeya xwe binerî tê zanî bê fonksiyona te fonksiyoneke cot e. Ana di vê de ne mercekî me heye dibêje ino Dema x satê min sifir bê fx çi didê min? Yek didê min ne hava yek li vê de. Dema x satê min sifir bê wayatê min yek didê min. A di dua x satê te yek wayatê te çi didê te? X satê te yek wayatê te di do didê te. Ana tu ev xala hanê. X satê te di do bê wayatê te çi didê te? Sisê didê te mana tu ev xala anê ye. Wala Xwedê zê ana wa bigihînim hev. Ev grafîkeke çêkir. Ana a di Xatê min nîgetîf yek wayatê min di du, Xatê min nîgetîf di du wayatê min dîsa sisê dane. Ez ê va jî bigihînim hev. Wala Xwedê li gorî teşeya min Na tê diyarkirin fonksiyona me fonksiyoneke cot e ji ber ku wek eno ji xwe re li mirêkê dinare. Temam xwendekarno wilo ev pirs jî tê bidawîkirin em ê werin pirsa çara. Pirsa çara dibêje em xêzika paldayî grafîkî ku mercên li jêr pêk bîne nîşan bikin. A yekem dibê di xala ku îksatê min sifir bê. Îksatê min sifir bê wayatê min nîgetîf di do, di xala îksatê min di do wayatê min di do, di xala îksatê min sisê wayatê min heft de ku diçe fonksiyoneke cot nîşan dike. Dibê dema ev xal li cem min bê fonksiyoneke cot nîşan dike. Çawa? Tey van hat grafîkî çêkir. Tamam xwendekar min. Ah. Dema eksatê min sifir bê wayatê min çi tê nîgetîf di do. Ehlê dî. Dema eksatê min di do bê ka di do hevayê yek di do. Wayatê min çi dê min di do dê min. Havayê dema eksatê min sisê bê wayatê min heft sisê çar pênc şeş heft. Temam xwendekar min. Ana got ji vê bigihînim vê de ez ê ana aliyê de divê divê fonksiyoneke cot bidê diyarkirin. Ez ê çilo fonksiyona cot bidim diyarkirin? Ana mesela bi di do min bir ne? Ez ê werim di ji wê nîgetîf di do bim. Ma çê nabê? Nîgetîf di do. Teyb dema nîgetîf di do bê wê y çi derkevê? Ew do derkevê. Teyb hevayî li vê de sisê ez ê werim îca çi bibim? Nîgetîf sisê. Teyb dema nîgetîf sisê. Lazim wêneya wê heft derkevê. Havayî li vê de. Dema îksatê mana tu ez ê werim ez ê bim dema îksatê min sifir bê wayatê min ji xwe dîsa wî nîgetîv dîdo. Teyb dema îksatê xwe min nîgetîv dîdo bir wayatê min dîsa dîdo. Dema îksatê xwe min nîgetîv sisê bir wayatê min heft. Wê demê fonksiyoneke cot tê diyarkirin. Fonksiyoneke cot dide diyarkirin. Temam xwendekarno yeka dijî heye dibê di xalên îksatê me sifir, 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 nîgetîf di du yek, nîgetîf sisê pênc. Teyb. Ku ev xalana cem me hebin dibêje ka ji mir fonksiyoneke kit bi diyarkirin. Teyb. Mesela Îksatê me sifir bê wayatê min ji xwe wê sifir bê. Teyb em ê werin li vê din. Heg îksatê te nîgetîv di do bê wayatê wayatê te heg li vê de îksatê te di do bê wayatê te nîgetîv yek e. Temam. Heg îksatê te sisê bê wayatê te wê bê nîgetîv pênc. Li gorî wê wê wilo bê çêkirin ka morên grafîkî jî çêkin bine me ekis tekez kir carkê em ev çêkir me ev da diyarkirin carkê cam ev da diyarkirin nezê werim grafîkî xêz bikim. Teyb eksa têm sifir waya têm sifir mana tu ev xalî. Eksa têm nîgetîf dido Waya tê min yek e. Havayê bûrîn X a tê min nîgetîf di du. Waya tê min yek wê li vê de dikeve. Havayê nû bigihînin hev. Havayê ev xal e. X a tê min nîgetîf sisê. Waya tê min pênc e. Ev yek di du sê çar pênc. Eveya wilo tê diyarkirin. Borînin resma me ne deqîq e ji ber ku rastgeh ji qimar tune ye. Eksa têm sifir waya têm sifir, eksa têm di du waya têm nîgetîf yek yanî li vê derkevê. Eksa têm sisê waya têm nîgetîf pênc. Çar nîgetîf pênc. Yana ev jî hewlo gêjê Bûrînin resim ne gelkî deqîq e lazim dirêjahiya vê û vê wek hev derkeve me li vê de navber biçûçik birin me li vê de fire kirinin temam xwendekarno wilo ev jî fonksiyoneke Tê didê diyarkirin û lo em digin dawiya çareseriya hindariya xwe, em dibînin bi kêf û xweşî heta waneya me yê bê.